Part now. Make sure he's okay. Ji bo Russ Hunt, demê ew bû bab, diviyaba ku ew xewneke wî ba ku bi cî hat. Lê demê kiça wî Isabel ji dayik bû, wî hest bi dilxweşiyê nekir. Ez çaverê bûm komelek ji hestên ciyawaz bo min dirust bin, demê min destê zarokê xwe girt, lê min hest bi tiştekî nekir. Doktorê derûnî dît ku Hunt xemokiya piştî zarok anînê heye. Min hest kir ku ez nehêjayî vî tiştî me. Ez nehêjayî wê yekê me ku malbateka min hebe. Ez nehêjayî dilxweşiyê me. Ev hizirên xirab hişt peywendiya min bi keça min Isabel re xirab be. Hunt dît ku gelek agahiyên kêm hene derbarey xemokiya ku bab tûj dibin. Lêkolîn diyar dikin ku 50% ji jinan tûşî nexweşiyên derûnî dibin demê ew ducan in yan jî salekê piştî zarokên wan ji dayik dibin. Raportek ji aliyê National Childbirth Trust da zanîn ku 38% ji babin ku yekem zarokê wan ji dayik dibe, tûşî xemokiyê dibin. Lêkolîn derbarey rewşa derûnî ya mêran pir kêm in. Lêkolînek dide zanîn ku nêzîk 10% ji mêran hest bi nexweşiya derûnî ya bi navê postnatal depression anku xemokiya piştî zarokanînê dikin. Şareza ji Bluebell ya xêrxwaziyê li Bristol xizmetên derûnî ji bo dayikên nû dikin, lê ji ber daxwazin zêde ew xizmeta mêran jî dikin. Mêr gelek zehmetiyan dibîne di axaftinê de. Hindek ji wana di cih de diaxivin, hindek jî wan gelek dem bi wan pêdivî ye da ku hestê xwe bêjin. Ji bo me giring e ku ew bizanin gelek asayî ye ew digel me biaxivin. Karmendên NHS dibêjin ku divê zû zû yek li ser rewşa derûniya mêran bipirse demê ew dibin bab. Gelo serbûra wan çawa ye demê ew dibînin çawa zarokên wan ji dayik dibe. Eger agahiyên zêdetir li ser dîroka pirsgirêkên derûnî hebe, em ê bibînin ku bab tûşî xemokiyê dibin. Piraniya deman bav vedigerine ve karên xwe û digel hevalên xwe hestên xwe parve dikin. Navenda NHS bo saxlemiya derûnî ya Brîtanî dibêje ku zêdetir kar li ser barê derûnî yê baban dikin û biryara planên nû hebin di salên bê de.